Di 19 vê mehê de jî bîner neja civînek li Umanê, li Urdunê hat lidarxistin. Di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û nûnerê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak hatibû lidarxistin. Di wê civînê de Tom Barak ji Mezlûm Ebdî re gotiye ku gerek tu alîkariya hikûmeta Sûrî bike ji bo ku hevkarî yan jî aramî li Siweydayê vegere. Lê belê Mezlûm Ebdî lê vegerandiye ku eger alîkariya hikûmeta veguhêz a li Sûriyê bike, divê êrîşên li dijî Durziyan werin rawestandin, him jî korîdorek di navbera herêmên Bakur û Rojhilatî Sûrî û Siweydayê de bê vekirin. Ebdî xwestiye ku Hikmet li Hicrî beşdarî diyaloga li ser asta Sûriyê jî bibe. Radyoya Îsraîlê eşkere kir ku Tom Barak ji Mezlûm Ebdî xwestiye ku alîkariya hikûmeta veguhêz bike da ku aramiyê li Siweydayê vegerîne. Lê belê Mezlûm Ebdî xwest ku êrîş li çiyayên Durziyan werin rawestandin û korîdoreke mirovî di navbera wan û Siweydayê de bê vekirin. Her wekî fermandarê Qesedê daxwaz kir ku hikûmet li Hicrî beşdarî diyaloga çareseriya li Sûriyê bibe. Mezlûm Ebdî di wê civînê de xwestiye ku Ahmed Şera belgeyekê îmze bike û mafên kêm neteweyan tê de misoger bike.